Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Azze ve Cellet Kur'ana Azîmuşşan da dibe ya eyyuhen nas gazî însaniyetê dike dibe gelê însana inne xelaqnakum min zekerîn ve unsa dibe me we jin û mêrekî çêkiriye. İnsan ji dê û bavekî tê dunyayê. Ew dê û bav jî yek zilam e yek pîrek e. Xwedê Azze ve Celle di ayeteke dî de dibe we xelaqnakum ezwaca dibe me we çift çêkiriye. İnsan wextê ku bekar e bi tenê ye ew însan nîvrê ye. Wextê ku zewicê û hevala wî tê balê ew însan temam dibe. Ew jin û mêr hevdî temam dikin. Vêje Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê behsa jin û mêrantiyê dike dibe zilamê qenc kî ye? Dibe zilamê qenc ew e ew ê ku ji aîla xwe re, ji pîreka xwe re, ji zarokê xwe re, ji malbata xwe re qenc e. Ê pekî zilamê qenc ev e. Yanî zilamê qenc wextê ku ji mala xwe re qenc bê, em ê bê ew zilam qenc e. Pekî pîreka qenc kî ye? Pêşiyê me gotina, gotina pîreka qenc ew e ku ji mala mêrê xwe re qenc e. Yanî wextê pîrekek ji mala xezûrê xwe re, ji mala zilamê mêrê xwe re qenc bê, demek kî ew pîrek çi ye? Qenc e. Çima? Çunku wextê pîrek ji mala mêrê xwe re ne qenc bê, ew aîle basqiyê li wî zilamî dike, dibe pîreka te ne qenc e, dibe em têne mala wê me'dê xwe dike, dibe ji me re ne baş e, dibe nayê ba me, dibe zarokê xwe nahêlê ku hijme bikin, daîma aîle basqiyê zilam qurmîş dike, daîma ew zilam wilo kêm e, di nav aîla xwe de kêm e, daîma serê wî tewandiye. Û ew însan piştî zemanekî jî psîkolojîk sorûna yaşamış dike. Çima? Çunku her wextê ku diçe mala bavê xwe veya aîla xwe, ew aîle behsa pîreka wî dikin, ê bi wî tiştî rehetsiz dibe. Ê wextê pîrek hij zilamê xwe bike, gereke ji mala mêrê xwe re qenc bê, gereke şerefê bide zilamê xwe, ji bo zilamê xwe hij wa bike. Ji alimekî pirsîne, gotine pîreka qenc kî ye? Gotiye pîreka qenc ew e, ewa ku daîma iştexaliya wê rast e. Wextê pîrekek xeber da û bi rastî xeber da, ew pîrek qenc e. Carna pîrekin şerefa mala mêrê xwe dixe şerefa mala bavê xwe. Mesela tê meyzênê pere dane hevdî, çû mala bavê xwe û vegeriya, got diya em ev kiriye û bavê me ew kiriye û birayê me ev kiriye, helbûkî perê zilamê xwe kirîne, dixe şerefa mala bavê xwe. Helbûkî pîreka qenc kîjan e, ewa ku malê mêrê xwe muhafaza dike û daîma iştexaliya wê rast e. Ya diduwa dibe pîreka qenc ew e wextê ku aciz bû helîm bê. Yanî ew ê ofka xwe gostermîş neke. Wextê ku zêde birbirê bike, qaje qajê bike û daîma sorûna bi dengekî bilind derxê ne helîm bê, ew pîrek wî çaxî şerefa xwe kêm dike. Ya siya dibe wextê ku keniya tebessumê bike, qehqehayê neavêjê. Yanî wilo bi ha wilo bikenê ama çi bike bi tebessumeke wilo xweşik bike dibe ew jî elametê pîreka qenc e. Ya dî dibe wextê ku pîrek di mala bavê maleke mezin bê, neçê wê mezinatiya xwe li qarşî teref gostermîş neke. Nebê ma kîlo ez keça filan kes im. Dibe pîreka qenc ew e ji malbata qenc e ama nefsa wê piçûçik e. Yanî ti carî nabêje wela ez ji filan malê me û ez halo me, yanî ji heqaretê zilamê xwe nake, zilamê xwe kêm nake. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî dibe pîreka qenc kî ye? Pîreka ehlê cennetê ya ku wê çê cennetê kî ye? Pêxemberê me aleyhisselam dibe ewa ku hij mêrê xwe dike. Ew pîreka ku hij mêrê xwe dike ehlê cennetê ye. Ew mizgînî ji wê pîrekê re bê. Ew pîrek wê here cennetê wextê ku çi bikê? Wextê ku hij zilamê xwe bikê. Wextê pîrek hij zilamê xwe bikê wê qedr û qîmet diyê de. Zemanekî em çûne hecê, hinek heciyê me hebûn, vêje em çûne girê Erefê, berî êvara eydê yek diçe girê Erefê, li wê de yek dibe hecî, vêje Cebelurrehme heye li wê derê, yanî wilo çiyakî ku navê wî Cebelurrehme heye, vêje ereb devehê xwe tênin, li wê derê heca jî fotrafa ji xwe re dikişênin bi 5 riyala, bi 10 riyala, yanî ji bo ku ji xwe re qezancekê bikin. Vêje hecîkî me jî çûbû li devê siwar bûbû, fotrafê xwe kişandibû, ê ereb fotrafî dayê digot ka perê min, 5 riyalê min bide min. 5 riyal jî vêga 30 milyon 40 milyon pere dikê. Zilam digote pîreka xwe digot ka 5 riyala bide ez heqî bidimê de, pîrekê digot got bimrê jî, yani me zî îhram xwe kiribûn, digot got bimrê jî ez 5 riyala nadime te. Çima digote bêyî min çûya fotraf kişandiya? Çima tu bêyî min dikişênê? Kam izin daya? Ez pera nadim. Ê ereb jî mileyî dikişand, digot hecî, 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 xems riyal, digot ka 5 riyalên bide, jinikê jî digot ez nadim. Me meyzan govaya ê ereb destê heciyê me dikişênê wî naberdê, ez çûm min got xêr e, got wela hecî 5 riyalê min nadê min. Min got hecî çima tu perî nadiyê? Got wela pere bi jinikê re ne, min kir û nekir pere nedane min û çû. Min 5 riyal dan ê ereb û min heciyê xwe ji nav lapê wa xilas kir. Min got hecî Xwedê ji te razî, qey 5 weraqa bi te re nînin. Madem kî bi te re nînin çima tu fotrafa dikişênê? Ê ne got seyda pere hene, pîreka min nedan. Vêje bû roja dî, pîreka wî hat, 5 riyal dane min got seyda heşt te re perê te got li qisûrê nemeyzêne. Min got heciyê Xwedê ji te razî, çima tu 5 weraqa ji bo zilamê xwe nadê? Ê got ne bêyî min kişandiye min jûlo neda. Ê min got tamam da piştî got kişandiye û pere ê wena 5 weraqa 30 milyon pere dikê. Ne eybe te zilamê xwe li wê derê hişt. Wextê ku ez neçûbana wî zilamî ew hecînet berda, wî şerefa wî şikê. Ma wilo çê dibê? Werhasî perê min dane min û çû. Vêje min got te zilam, min got yazıklar olsun. Tu zilamî qey 5 weraqa li berîka te de nînin. Madem kî tu zanê got pîreka te pera nadê, çima tu dikevê va îşa de? Vêje Pêxemberê me aleyhisselam divê pîreka qenc ew e ewa got hij mêrê xwe dikê. Eger wê pîrekê hij mêrê xwe kiribana, wilo lê nedikir. Wî li wê derê nedişt. Yani tu li dewleteke xerîbî, hûn zimanê hevdî fêm nakin, tamam çû fotraf kişand 5 weraqa perekî bidiyê de. Yani tu li balê ama tu pera nadiyê û tu ji balê çê û mêrik milî girtiye milî naberdê. Demek kî pîreka qencî got diçê cennetê kî ye ewa got hij mêrê xwe dikê. Ya diduwa ewa got ji mêrê xwe re zaroka tênê. Yani vêga topluma me de wilo çê bûye pîrek dizewicê yani dibe ez nahêlim zarokêm çê bin. Bere 6-7 sal derbas bin bêhna fera ma çi bûye? Kam hinekî heyata xwe ya şemîşkin. Halbuki insan tê ba hevdî yek dixwaze goşdarekê fêkî derê. Fêkiyê malê çi ye? Zaroka. Wextê ku zarokayekî hebê, yekê ji xwe re pê re leyîzê, yekê bêola mala min ferah dibe, genîşlemîş dibe. Wextê ku ew pîrek bêola zaroka nayênim, yani weke dara ku fêkî nedê, tê çikê jiyê de. Ji Pêxemberê me aleyhisselam dibe pîreka qencî ku ehlê cennetê ye, ewa ku hij mêrê xwe dike û zaroka ji zilamê xwe re tênê. Û ya sisiya jî ji zilamê xwe qisqanmîş dibe. Yani hingî hij mêrê xwe dike, çi dike? Mêrê xwe daîma muhafaza dike. Yani qisqancbûna pîreka zilama muhafaza dike. Wextê pîrekek bêola eleqê min ji mêrê min nîne, ê wê çi bê weke heywana ku ji kerî derketibe wê gur wê heywanê zan dike vêya wê diz rajine wê heywanê pîrek jî wextê ji mêrê xwe qisqanmîş nebe tê mezênê hineka ew zilam ji xwe re bir. Demek ki gereke pîrek çi bike, gereke zilamê xwe qisqanmîş bibe. Ne ku qisqancîbûneke golo yani zerelî bê, yani vaya ez hişte dikim, hijêkirina xwe çi bike, ji zilamê xwe re göstermîş bike. Û ya çara jî wextê ku teadekek li pîrekê hat. Vêya wê tehde kir. Yanî di aîleyê de çê dibe carna zilam heqsiz e, carna pîrek heqsiz e. Wextê ku heqsizîkek hate meydanê, pêxemberê me dibê eger ew pîrek herê bi destê zilamê xwe bigirê, herê bi destê zilamê xwe bigirê û jê re bêjê bê welleh ez bê te narazim, gereke tu li ba min razê, got li ba min nerazê înşev ev çav narazin. Ev çav bê te narazin, gereke ez û tu li ba hev bin, em serê xwe deyne ser balgehkî, wextê ku wilo bi destê zilamê xwe bigirê û wilo bêjê, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem sê cara gotiye. Yanî wextê ev her sê çar ozellik hebin, wextê hij zilamê xwe bikê, wextê zaroka ji zilamê xwe re bênê û ji zilamê xwe qisqanmîş bibê û wextê jev xeyîdîn jî ya çara jî wextê jev xeyîdîn jî pîrek herê bi destî wî bigirê bê mêrik were Xwedê ji te razî çima tu dixeyîdê wellah ez bê te narazim wextê bi destê zilamê xwe bigirê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem sê cara mezê sê cara gotiye hiye fîl cennetî hiye fîl cennetî hiye fîl cennetî. Gotiye ew pîrek di cennetê de ye, ew pîrek cennetê de ye, ew pîrek cennetê de ye. Ê de ka ji vê xweştir, ji vê mestir ji pîrekê re heye? Wextê pîrek hij zilamê xwe bike, daîma şerefa mêrê xwe qorimîş bike, wextê mesela helelêkê neyêne ser zilamê xwe, her tişt bo zilamê xwe bike, Ew pîrek pêxemberê me dibê cennetê de ye. Ne carekê gotiye sê cara gotiye ew pîrek di cennetê de ye. Belkî hûn vêga bêjin hûn bê seyda erê te behsa pîreka kir te çima behsa zilama nakê ji xwe serê sohbeta xwe de min got çi? Min got pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê zilamê qenc kî ye? Dibê ewê ku ji aîla xwe re qenc e. Zilam di her halî de gereke pîreka xwe muhafaza bike, gereke alî wê bike, gereke qedrê wê bigire, gereke zererê nediyê de, gereke bêje wela ev pîrek ji min re emanet e. Bavê wê mezin kiriye û daye min û terka mala xwe kiriye hatiye mala min. Û qedrê min digirê, hij min dikê, zaroka ji min re tênê, mala min paqij dikê, qedir didê mêvanê min, qedir didê aîla min, gerek ez vê pîrekê deynime ser serê xwe. Ev goreva zilam e, zilam ji xwe mecbûr e va bikê. Ema yanî zilamek sadece vêna tenê naçê cennetê. Barê zilam giran e. Gereke nefeqa mala xwe bênê, gereke heramiyê nekê, gereke bi însana re baş muamelê bikê, gereke heya wî ji zarokî wî hebe. Yanî zilam gelek siqintiyê wî hene. Heta ku here cennetê zor e. Ema pîrek yanî bi sê çar tişta Pêxemberê me aleyhîsselam dibê ew di cennetê de ye, ew di cennetê de ye, ew di cennetê de ye. Wextê hûn jî talibê cennetê bin, gereke hûn çi bikin guh bidine xeberdana pêxemberê xwe. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê wextê pîrek hij zilamê xwe bike, pîrek wextê zaroka ji zilamê xwe re bêne, wextê pîrek wî qisqanmîş bike hijêkirina xwe şanî zilamê xwe bide, wextê ku xetakek çêbû, Neçê nehema negihênê mala bavê xwe. Herê destê zilamê xwe bigirê, bê mêrek, eyb e, em jin û mêrê hevdî ne. Welleh ez bê te narazim, de ka were wî bikişênê ba xwe, Pêxemberê me aleyhîsselam dibê hiye fîl cenne, dibê ew pîrek cennetê de ye. Xwedê Ezze we Celle me teva bigerênê ji ehlê cennetê. Xwedê Ezze we Celle dîn û dunya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û zarokê me û dê û bavê me ji afat û bela muhafaza bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.